Îro bi dilekî xemgîn em pêşwaziya cenazeyê mamosta Absamed Dawid dikin. Koça xwe ya dawî bar kiriye ji welatê Elmanyayê giha Herêma Kurdistanê. Em wekû hevalê Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya û endam û serkirdayetiya wê û rêxistina Dihokê me pêşwaziya cenazeyê mamosta Abdulsamed kir li deriyê Îbrahîm Xelîl. Em niha li deriyê sînoriyê pêş Xaborê nin. Ji ber em cenaza mamoste bişînin Kurdistana Sûrî da ku axê bê spartin. Mamosta Abdulsamed Dawûd derdorê 50 sal emrê xwe, temenê xwe da xizmeta miletê Kurd li Kurdistana Sûrî çi di warê siyasî de be çi di warê nivîsandinê de be. Yekemîn nivîskar bî li seranserî Kurdistana Sûrî yê ku pirtûka xwe bi navê Hîzam el Erebî çêkir. Ew zinara gil ser herêmên Kurdistana Sûrî salê şêsta û heftiya de hat sefandin. Mamoste pirtûkek li ser wê zinarê derxist. Egerê nexweşiya wî jiyana xwe ji dest da û em niha wê oxir bikin Kurdistanê de ku li Amûdê bi xakê bê spartin. Serê malbatê û serê heval û û endam û alîgirên Partiya Yekîtî û heval û dostê wî û zarokê malbatê sax bin û dubare serê milet.